نونەر هەردەمی رووسیا لە نەتەوە یەکگرتی دەبێژە نابێت دانوستاندنên چارەسەرکردنا کریزە سووریەدا بەرژەوەندیên gelê Kurd li berçav newnegirin. Vasîlê Nebênziya nûnerê herdemî Rûsya li netewên yekgirtî ragihand pêwîst e li berçavgirtina mav û berjewendiyên Kurdan de danûstandinên çareserkirina krîza Sûriyê de cihê girîngiyê bin û di heman demê de Rûsya piştevaniya yekparçeyiya xaka Sûriyê dike. Nûnerê herdemî Rûsya di netewên yekgirtî de got ku Kurd beşekî girîngin de civaka Sûriyê de bêguman nabe berjewendiyên Kurdan werine piştguhkirin û pêwîst e li bercavgirtina mav û berjewendiyên Kurdan di çarçoveya Sûriyayeka yekgirtî de bê. Vasîlê tekez kir ku Rûsya piştevaniya yekparçeyî û serweriya Sûriyê dike û di heman demê de piştevaniyê li her nêzîkbûneka siyasî dike ku navbera pêkhatên Sûriyê de werê pêkanîn. Nûnerê Rûsya li netewên yekgirtî got ku pirsa Sûriye heta radeyekê hatiye çareserkirin ku behtira xaka Sûriye vegeriyaye bin kontrola rejêma Esed de û به تنê krîza Sûriye ji rûyê siyasî ve bi temamî nehatiye çareserkirin. Vasîlê got ku tûkêşa dirêya leşkerî ve nayêne çareserkirin belku tevaya kêşiyan li ser mêza gotûbêjiyan û diyalogê têne çareserkirin û di dema niha de hawil têne dan ku krîza Sûriye ji rûyê siyasî ve werê çareserkirin. Derbarê Rojavayê Kurdistanê bi taybetî navçeyên Rojhilatê Çemê Feratê nûnerê herdemî Rûsya li netewên yekgirtî got ku hîna kêşeya Rojhilatê Çemê Feratê bi temamî nehatiye çareserkirin û yekalî nebûye. Nûnerê Rûsya tekez kir ku pêwîst e ew hêzên nebirazîbûna rejêma Esed derbasî nava xaka Sûriyê bûne. Ji Sûriyê derkevin û got ku pirsa terorê li Sûriyê hatiye ji navbirin lê hîna çareserkirina krîza Sûriyê biriya çareseriyeka siyasî dem jê re divê.